Dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi rêya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me jî temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvanê xeleka me helbestvan û nivîskar Ebûdê Muxsoy dem baş mamoste. Dem baş, ser ser û çava gelek spas ji bo vexwendina we. Gelek spas, tu bi xêr hatî. Xêrdar bin a xêrê de bin. Spas. Belê. Belê guhdar û bînerên me, me raporek di derbarê kurte jiyana mamoste Ebûd amade kiriye. Em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Nivîskar û helbestvan Ebûd Mexso. Navê wî Ebdilmecîdê Qasimê Mexso ye. Li gundê Dawidiyê yê bi ser bajarê Amûdê ve sal 1966 an hatiye dinê. Xwendina seretayî li gundê Dawidiyê û Bîrziravê qedandiye û ya navîn û amadayî li Hesekê û Qamişloyê bi dawî kiriye. Ew derçûyê Peymangeha Mamostetiyê Pola Taybet Sefxas li Qamişloyê ye. Helbestvan Ebûd Mexso tenê bi zimanê xwe yê dayikê dinivîsîne. Ji sala 2014 ve helbestvanê me endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê ye û ji sala 2017 heta 2020 weke Hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê maye. Her wiha ew yek ji endamên damezrîner yê Pêşengeha Şehîd Herekol e. Ebûdê Mexso xwediyê pênc berhemên helbestan yên çapkirî ne, ew jî ev in. Kulîlkên Zozanan, Vîn û Viyan, Xemla Welêt, Zindana Evînê, Çavkaniyên Jiyanê. Helbestvanê me bi amadekirina çend berhemên xwe bo çapê mijûl e. Ew berhem jî ev in, Pêl name ye, Rewşenbîr û Şoreşa Rojava, romanek li ser dîroka berxwedana şehîdekî. Her wisa jî çapkirina dîwana wî Zindana Evînê ya ku mamoste Xalis Misewer wergirandiye bo zimanê erebî. Xelatên ku helbestvan Ebûdê Mexso wergirtine ev in, Xelata Tevgera Civaka Demokrat 2016, Xelata Desteya Çandê ya Herêma Cizîrê 2019, Xelata Salana ya Seydayê Tîrêj ya Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê 2022, Xelata Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê 2022 anha ew li bajarê xwe Qamişloyê jiyan dike û berdewamiya nivîsînê dike. Belê dubare hûn bi xêr hatin mamoste. Xêrdar bin nav xêrê de bin gelek spas. Spas xweş mamoste berî em dest bi dîdara xwe bikin. Dibe em li helbestekê guhdar bikin? Hema wilo em dest pê bikin. Wilo yekser. Yekser ser ser û çavan. Sax be. Tê ji me re çi bixwîn mamoste? Ez ê helbesta yekemîn helbestekê bi êş e. Ji ber ku em weke Kurd û miletê Kurd em di nav êşa de mezin bûne û êş û kul û derd û birînê me di nava dilê me de wilo şax dane. Ez ê helbestekê bi êş bixwînim. Ev helbest Li ser kesayetekî ku 2016 de li Sûra Amedê Bakurê Kurdistanê birîndar kir destê dewleta Tirk. Heta heft sala dê û bav û merivên wî nizanîbû bê li ku ye, sax e, mirî ye. Piştî heft sala hestiyê wî kirin kertonekê û kirin kîsekî çapan û kirin destê bavî ku ev diyariya diya wî ye, hûn ê diyariyê bidin. Diyayika wî na. Hakan Aslan. Hakan Erselan. Hakan Erselan. Belê. Belê. Şehîdê Sûra Amed. Belê, kerem bik mamoste. Belê. Mirovatî bi erzanî firotin. Mirovatî bi erzanî firotin, dilê dê û dilê bavan disotin. Ji ber Kurd in xwedî maf in bi doz in belê dijmin çi dîn û har û tot in. Çi rojek reş. Çi rojek reş ne sinc û ol ne wijdan Çi rojek reş ne sinc û ol ne wijdan. Kirin mêvan li gel sûra dilovan Li ber kêla serê hakan bibin yek Bi tevdîr û şiyarî herine meydan. Bibû heft sal. Bibû heft sal bi taya germ û sarî. Bibû heft sal bi taya germ û sarî. Jiyana dil nedî rojek buharî. Bi hisret ma dilê xemgîn bi hawar. Ji lewra tim mejî û çav şiyarî. Bihîstin deng. Bihîstin deng li çar perçan belav bû. Dilê ba wî ji ber tayê zirav bû. Hemî movik ji ser hev dû livandin, tewandin pişt li ser ba hoz û tav bû. Li bin parsû. Li bin parsû dilê jar û perîşan, Birîna kûr nedî derman li cîhan, Diyarî dan xelata dê kezeb bû, Li pêş çavan qelaştin ew dil û can, Li pêş çavan qelaştin ew dil û can. Erê qurban. Erê qurban bi bêdengî te deng da. Erê qurban bi bêdengî te deng da. Çi dax û kew li ser sîngê xwe reng da. Bila êşên li dinyayê bibin lal dema êşa birîna Kurd vedeng da. Ji pesnê wî. Ji pesnê wî ziman pûç bû birader. Ji pesnê wî ziman pûç bû birader. Bi vî rengî ji zindanê kirin der. Hemî gotar û helbestên nivîsî nebûn derman bi şêwaz û bi tevger. Nebûn derman bi şêwaz û bi tevger. Li min dayê. Li min dayê, li min dayê ji ber derdên birînê, me sûnd xwarî bi wê sozê bixwînê. Hedan nîne, hedan nîne heta heyfê nebînin li ser şopê bi rêbaz û bi vînê. Serî hildin. Serî hildin bila hestî bibin kok. Serî hildin bela hestî bibin kok li hember van qirêjên hov û devlok. Ciwan û gênc bi dilsozî li wara kurên kardox bibin nîşan û dîrok. Kurên kardox bibin nîşan û dîrok. Spas. Belê gelek spas mamoste. Spas ji bo we jî. Te her hebî. Bi rastî mixabin qedera me Kurda wilo yî. Ka em behsa destpêkên we û nêzîkbûna we û çand û wêjeya Kurdî bikin mamoste. Wek kesayetekî gundî min li gund jiyan dikir. Dawidiyê. Dawidiyê. Belê. Lê min dibistana seretayî di navbêna gundê Dawidiyê û Bîrziravê dixwend. Sefê 56an li gundê me nema, min berê xwe da Bîrziravê. Belê. Piştî ku min sefê şeşan min xelas kir, min berê xwe da bajêr. Belê. Lê di wan dema de wilo tiştên di serê min de diçûn û dihatin, dema ku ez ji Bîrziravê vedigeriyam dihatim Dawidiyê min ji xwe re siran bi rêv de digotin. Lê siranê kê bûn ez nizanim min ji ber xwe digotin. Te ezber kiribû te? Na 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 min ji ber xwe wilo dihatim min ji xwe re stran Te ji xwe re çê dikir. Min ji xwe re çê dikir û stran min digot. Belê. Bi rêv de. Di sê kîlometr di orta Dawidiyê Bîrziravê de bû. Carekê min dî ez ez radijim pênûsê ez tişt nadatînim. Ji zaroktiya xwe de. Min nekir tiştek. Lê piştî ku ez çûm bajêr û dema ku em li gund bûn zimanê me û çanda me û dayika me bi zimanekî bi me diaxivî û em diçûn dibistanê zimanê me dihat guhertin û lo tişt di serê min diçûn û dihatin. Henî çima zimanê dayika xwe yê ku em pê diaxivin û em birin dibistanê zimanekî didê. Û ez ji wî zimanî gelekî wilo. Derbasî xwîna reha dilê min nedibû. Ez zimanê xwe bi girêdayî bûm. Piştî min berê xwe da bajêr ez li zimanê xwe xwedî derketim. Jiyanek nû min li bajêr bajar dît. Min dî xelkên ereb hene, suryan hene, kurd hene. Min dî zimanê me wilo bê nirx e, zimanê me di her derê de ciyê resen di yên dewletê wilo pûç e, guhdan lê tune ye. Ne resenê ne wek zimanê erebî ye. Min dî ku erkê min e ku ez li zimanê xwe xwedî derkevim. Lê min pirtûk ma pirtûk ji xwe re kom kirin, pirtûk jî tune bûn. Yanî tiştê hebûn ew dîwanê Seydayê Cegerxwîn bûn ew jî giş bi dizî bûn. Yanî heta me dîwanek ji yekî distend qurban û heyran û ez ê sibê bînim ji te re û ez ê disbê bînim ji te re û bi vî rengî min xwe fêrî zimanê kurdî kir. Heta 83 ez li bajarê Qamişlo Diriya partiyek siyasî re ez ne endamê yê bûm. Lê hema diriya partiyek siyasî re ez karim bi navê partiyê jî bêjim Partiya Hevgirtin, Îttîhad Şe'b bû navê na. Pismamê di wê partiyê de bû ku tu nayê perwerda zimanê kurdî min got ez aşiqê vî zimanî min ji xwe. Û xwe perwerdeyî zimanê kurdî jî kir. Belê. Tu çawa tu çawa nêzikî wêjeya kurdî bû mamosta? Yek ji wan dema ku Mamosteya min ez fêrî zimanê kurdî kirim ê biçûkê hemiyan ez bûm. Belê. Ê ji wan îro li Qamişlo mamoste Endezyar Silêman Mexso îro amadeyî li Qamişloyî. Mamoste Necla Temo îro li wê derê amade ê me bi hev re perwerde kirin 83 de. Erê wele. Di wê demê de Yanî çi kesê ku endezyar û ê evuqat û mihamî û textor bûn xwe fêrî zimanê kurdî dikin ez şagird bûm sefê 11 bûm. Hemiyan diyarî birin ji mamosta xwe re dema ku derçûn perwerda me derçûn diyarî birin. Ê me ez şagird bûm tiştek li cem min tune bû. Ez tendirê xwe de gelekî aciz bûm. Ez ê çi bim ji mamosta xwe re tiştek tune bû cem min ez tişkî jêr bikirim. Nîvê şevê piştî ez xwe rabûm helbestek ser wê nadanî. Te kir diyarî. Min kir diyarî. Hêj digot ez wê helbestê di di wê derçûnê de. Te kir wek diyarî ji mamosteya xwe re. Wê hêj digot ez helbestê bixwînim helbesta yekemîn di wê demê de min xwend. A yekemîn. A yekemîn di wê demê de min xwend. Di wê derçûnê de min xwend. Ji xwe ew mamosteyê navê yê Kurdê bû. Belê. Kurdê jî ser asta Kurdistanê yanî bi çanda xwe û ziman û wêjeyî hevjîna mamoste bavê Nazê. Belê. Îro hevjîna ye. E niha li Ewropayê slavê me jê re hene. Belê slavê me jê re. Belê mamoste çi û kê niha te behsa gelek xalan kir. Çi û kê bandor di destpêkê Ne'bûdê Mexso lê kir? Bi rastî dîwanê Cegerxwîn dema ku em xwendin bandor li min kir. Belê. Lê di 85 de Ez beşdarî şeveke Newrozê bûm weke mêvan. 85 de. 85. Ez vê derê çûm Hesekê. Ez hatim vexwendin. Ez çûm Hesekê. Li wê derê silavên min ê germ ji mamoste Salhê Heydor hene. Silavên min ji mamoste Salih. Di 18 meha sisya de şeveke helbestî ya Newrozê me bi dizî çêkir. Mamoste Salih li wir bû, cara yekemîn li wê derê me ew nas kir. Ji xwe Nemir Seydayê Tîrê jî li wê derê bû. Her du bûn li wê derê di 85 de min her du nas kirin li Hesekê wê şevê de. Min helbesta li ser mamosteya xwe Kurdê danîbû min şanê wana kir. Her du te dî milet li odê hebûn ez birim oda de çûm oda de şipyakî got ka ji me re bixwîn. Em her sî şipyakî di orta wana de bûm. Min helbest xwend Seydayê Tîrê ji matmayê me got tu bi tîpê latînî jî datîne. Yanî matmayê me wilo min got erê kêfa xwe gelekî anîn. Yekî destê xwe danîn ser piyê min rastê êdî danîn ser piyê çepê û bi vî rengî moralên bilind kirin û ez bi ber helbestê diçûm. Ca di wê demê de helbest wek kaniya dihat. Bûbû wek piştgiriyek ji te re moralê te bilind bû. Wek dilê te bixwaze pişta min girtin. Di stûnên wêjeya kurdî pişta min girtin û kêfa min anîn û moralên bilind kirin ji xwe wana bandor li min kir. Ji xwe tiştê bandora pir mezinî ku sala 2022 de li min kir, dema ku min diyariya Seydayê Tîrêj ya salane girt û li gel min mamoste Salhê Heydo jî hazir bû. Yekî çûbû ser dilovaniya xwe ê de amade bû. Yanî mixabin ez çi bêjim. Pîroz be. Mamoste we bi çi cureya nivîsînê dest pê kir helbest bû? Helbest bû. Belê. Bes weke hemû kesayetên ku dest bi nivîsê dikin pirê wan a. Asta Kurdistan û asta asta Ewropa de jî û bi daha îro hene feylesûf in felsefa xwe ji helbestê derxistin bi helbestê dest pê kirin û bûne feylesûf. Ji xwe Seydayê Cezîrî yek ji wan ye. Helbet belê. Ji xwe te behs kir çawa tu fêrî zimanê latînî bû ev yek çi guhertin di nivîsînê Ebûdê Mexso kir? Niha Eşq û evîn di nava dilê kesayetekî de tim heye. Lê ew eşq û evîn wek dema ku ez bi aliyê helbestê diçûm û ziman bi aliyê min dihat û ez xwedî li zimanê xwe derketim, weke darekê wilo tu av bide û şîn bibe di hundirê dilê min de hezkirina wilo zimanê min çê. Bi vî rengî min dest bi nivîsa helbestê kir û ez li zimanê xwe xwedî derketim. Belê. Em carekê din li helbestekê guhdar bikin. Tê çi ji me re bixwînî? Serçava. Me yek bi êşiyê xwend ka me yeka evînî jî xwînî. Belê. Ez ê eva evînî ev neh midanî ev deh rotine ne. Demek wê di berhema te yê nû de be ya destnivîs? Na wê di a hefta de be. A hefta de. A nû amade bûye. Belê. Ji çapêr amade ye. Belê. E tenê qaba yê mayê. Belê. Lê eva ya di a hefta de ye. E dîwana hefta de ye. Ser navê wê çi mamoste? Tu zanî. Tu zanî. Ê berhemê. Ya vê. Helbestê. Belê. Tu zanî. Û navê berhemê çi ya hefta? A hefta nav lê nekirî. Hîn te lê nekirî. Hîn lê nekirî. A şişa pêlname ye. Pêlname. Ji ber ew hemî li ser pêlawaza ye. Belê. Ama ev helbest evînî ye bi nûjen danî eva ya. Belê. Kerem bik. Tu zanî Tu zanî dema tavên buhara te xwe li ser sînorê zeviyê dilê min da. Tu zanî dema tavên buhara te xwe li ser sînorê zeviyê dilê min da peyv gur dibûn û dikeliyan dengê qêrîna dil aso û dengvedaneke bêdawî bû. Xewa min, xewa min xwe ji bîr kir, razanê deriyê koçberiyê vekir, di nav çol û deryayan de winda û şerpeze bû. Tu zanî, tu zanî zengilê deriyê dilê te qeyd û bendên evînê herifandin. Tîrêjên tûj û dijwar xwe li ser spîrişka çavên bi hisret da. Dema çavên bi hisret li çavê dilê te ket, dengê dahola dil baraneke buharî bû. Mîna hespê di cengê de bi him him û bêhedan bû. Tu zanî, tu zanî dema wêneya te li ser baskê kevokê dilîst, pat û silav bi hûrgulî dibariyan. Hingiv ji tîna evîna te herikîn û hatin xwar. Pêlên girnijîna te li dora lêvên şermok dizîzikîn. Wê demê, erê wê demê min watiya wateya eşq û evînê nas kir. Hûçikê kirasê windayî em bi hev re pêçan. Roka temenê min, heyva şev tariya min. Tu zanî xumxuma hêsirên te çavên min diêşînin. Barana şevê dî evîna dilê min bû. Birûska şevê dî deng û regê gazî û hawara min bû. Vebûna rûyê buharê ji gernijîna kenê te bû. Komên gulan, erê komên gulan di buhara qamişloka min de hebûn, tu gula buhara dilê min bû. Xwezî, xwezî berî zayîn û bûyîna te Min li ber tava buhara dilê xwe tu bişkivanda û biçanda, tenê evîn li bejna min û te tê, tenê evîn li bejna min û te tê, buhara dil, buhara dil. Spas. Her hebî mamoste. Spas, gelek spas. Belê. Mamoste di heyamê ku we dest bi nivîsînê kir, tevgera nivîskar û rewşenbîran çawa bû? Bi rastî îro gelek nivîskarên me hene mexabin ku derdikevin pêş û ser dika û meydanê û xwe bi kirasê welatparêziyê dixemilînin. Di wan dema de di quncika de veşartî bûn, newêrî bûn zimanê kurdî baniyana li ser rûpelekî, li ser rûpelekî tenê binivîsandana newêrî bûn. Ev jî kêmasiyekê pir mezin bû. Yanî kesayetê nivîskar ku helbestvan be divê wêrek û zîrek be. Divê jîr û zane be. Divê goda wî dagirtî be, xurçika wî dagirtî be, têra wî dagirtî be, bêrîka wî dagirtî be û li hember zilm û zordariyê bisekine. Di wê demê de hinek nivîskar hebûn mixabin xwe diveşartin. Lê ciwamêrên jî hebûn bi reng û dengê xwe îro navdar in û xuyanî ne, zimanê kurdî parastin ji xwe ez bejna xwe ji wan kesayeta re ditewînim. Bi zimanê kurdî nivîsandin, gotar nivîsandin, çîrok nivîsandin, ez te dibêjim helbest nivîsandin, roman nivîsandin. Lê hema astengî pir bûn. Heta wan kesa jî nivîsand astengî pir bûn. Yanî ji bo zimanê kurdî û nivîsandinê ez du carî hat ketime zindanê di salê 89 hat. Du carî. Lê hema di riya ciwamêr nade ez zû zû hatime berdan. Bi helbestên te jî bawer im hejmarek helbestên te jî hatin. Helbestê min di 89 de 37 helbestê min çûn. Ew destê xwe danîn ser. Yanî Dema ku hatin mala min tê bê qey eynî qumbelê dinyayê di mala min de bûn. Êrîş bi disê seyara û êrîş û dora mala min tev di kom bûn derketin jora dikana û ew rûsî û qilêş li piyê wana bûn tê bê qey ez mat mayî mam û kam nê çi çê bûyî yanî. Hatin sê odekê me hebûn got îşê me ji vê odê tune û îşê me ji vê odê tune a vê odê ji me re vek. Îşê me ji vî deriyê sekretonê bîro tune ji vêna jî tune a kêleka ber dîwêr ji me re vek. Ew kîsê hanê ji merder xwe bin me û me neştey. Di zanîbû bê di ku de nin ew. Zanîbûn bê di ku de nin û ê gotibûn ji wan re gotibûn eyn nivîsandin di filan derê de nin. Ew qembele helbestên kurdî bû. Ew helbestana jî mexabin li ser pir tiştên wilo li ber dilê min şêrîn dema ku ez sefê diwazda bûn. Di wan dema de min li ber sîka zad datanî, zad dirêj dibûn û mûsim pir bûn. Zad dirêj min li ber sîka dîwara wan zada datanîn pir helbestên xweş bûn. Yek di do sê hatin bîra min xistine dîwanê xwe de ê diçûn. Çûn, çûn. Lê ema ez zanim li ser meselen ez li çolê bûm mînakê bidin te gêrik diçûn û dihatin. Libê ceh û genima meselen ew di devê wan de min çûn dihatin min li ser wan mûristana gêrika danî min ew kirin mînak ji partiyê kurdî re çilo herêk di rêkê re dir çima nabin yek. Belê. Belê mamoste tevger te got tevger hebû lê astengî hebûn. Astengî hebûn. Belê. Rast e astengî pir bûn. Şev bi hêrik dihatin lidarxistin. Belê dihatin lidarxistin bi dizî bûn. Bi dizî bûn. Bi dizî bûn. Meselen li gundekî ba, li bajar li malekê ba, Ew mal jî mesele me nator datanîn devê derî di wê şar'ê de kes heyî kes tune yeko yeko em dihatin enî di do sisê bi hevdûr bihatana çê nedibû. Bi vî rengî me şevhêrkê xwe dardixistin û me hejmar jî pir nedikirin. Enî hejmar çiqasî pir ba 20, 21 di do me zêdî wilo nedikirin. Şevhêrkê me jî bi vî rengî bû. Belê. Belê. Mamoste di wî wextî di kîjan nav wek nivîskar tê têne bîra te hate behsa mamoste Salhê Heydo kir her wiha Seydayê Tîrêj Ji bilî wan çi kes tên bîra te mamoste wek nivîskar? Yanî ji xwe di ê wê di ê li vê de Seydayê Cegerxwîn ji derve bû li wê demê. A. Li wê demê ji derve bû. Ji xwe di 84 de Seydayê Cegerxwîn dema ku hat min li ser Seydayê Cegerxwîn xwe jî danî. A. Û ew helbesta min ser Seydayê jî danê bû ew jî dewletê bir. Lê ew helbest giya keça Cegerxwîn û salê çûnî keça Cegerxwîn boneya hat vê derê min doz lê kir. Min doz jî lê kir. Min got ew helbesta nakanîn. Mamoste Salihê Heydo min gelekî danûstendin pêr dikir. Têkiliyê te wan çawa bûn? Gelekî xurt bûn êm û mamoste Salih. Êm û Seydayê Tîrêj. Belê. Hema Dilawer ne li vê derê bû. Dilawerê Zengî hebû ne li vê derê bû. Ew ne li vê derê bû. Mamoste Konê Reş. Yanî ew ê wê demê Arşek Baravî hebû. Me danûstendin bi hevdûr wê çaxê. Yanî bi vî rengî bûn li ser vê astê bûn. Mamoste te nerîna kê di nivîsînên xwe yên destpêkê dibir? Niha te behsa. Seydayê Ceger Seydayê Tîrêj û Mamoste Salhê Heydo kir. Te şanî wan kir her wiha te şanî kesên din kir nerînên wan çi bûn di ew nivîsînên te yî destpêkê de? Bi rastî min şanî kesî nekirin. Tenê Salhê Heydo Seydayê Tîrêj her du mamoste bûn. Û heta vê gavê jî mamoste Salhê Heydo meselen dîwana min ê şeşan ya pêlname heme dîwanê heme helbestê min. Mamoste Salhê Heydo ne yek car xwendin yek car û du car û sê car xwendine. Û ew ku berî ku dîwanê min yan berhemê min ku derkevin divê ew li ser bisekine û bixwîne û tîbiniyê xwe bîne ser ziman. Yanî ê yekemîn Mamoste Saleh Heydoyî û silavê min germ jêr hene û temenekî dirêj jêr dixwazim. Hêvîdar in mamoste niha wextê te wan helbestan şanî her du mamoste Salhê Heydo û Seydayê Tîrêj kir çi şîretên wan ji bo te hebûn? Bi Xwedê keniyan wek niha li ber çavê min e her du destê xwe li piyê min pişta min dan û got birazê eyn bi vî rengî binivîsî. Baş dîtin. Got vî rengî binivîsî û tişkî dijî min negotin. Berdewam bike. E tişkî dijî min negotin û ez jî li ser wê wê rêzke wan rêza ez meşam û ser wê xeta ku wan şanê min da. Ji xwe min dîwanê Cegerxwîn gelek dixwendin pir pir min dixwendin. Belê mamoste. Ka em li helbesteke din jî guhdar bikin. Tê çi bixwîn mamoste? Ez ê Tofana Kurd bixwînim. Tofana Kurd. Tofana Kurd. Kerem bike. Çi bahoz bû pelê darê qurquçand. Çi bahoz bû pelê darê qurquçand. Ji vê kokê gelek şaxan dar livand. Ne payîz bû zivistanê erd kewand. Buhar hat û riha jînê xwîn rijand. Buhar hat û riha xwînê xwîn rijand. Çibakî sar Çibakî sar şevek tarî û dirêj Çibakî sar şevek tarî û dirêj Hezar çîrok li ser cengan xweş dibêj Girî û kîn li ser çanda wan ji mêj Mejî û hiş çiqas zingar û qirêj Çiqas zingar û qirêj Belê çi agir bû li ezmanê ber bi jor. Çi agir bû li ezmanê ber bi jor, Wekî arê li nava dil kesk û sor. Çi dar û ber, çi dar û ber çi xan û danên bi mor, Şewatê girt li hawir dorê bi zor, Şewatê girt li hawir dorê bi zor. Çikandin çem Çikandin çem Ferat û Zab bûn zuha Çikandin çem Ferat û Zab bûn zuha Qetandin deşt zinar û darên buha Tewandin pişt wekî maldarên cuha Weşandin êş çima deng naçî guha Weşandin êş çima deng naçî guha. Gelê Kurdî Gelê Kurdî bi dilsoz in bê çivin Gelê Kurdî bi dilsoz in bê çivin Gelek sîxur bi xap û rîp û liv in Silavên wan etûn û pêt û bivin, ne xêrxwaz in, ne wek şîr û hingiv in. Didêrin kîn. Didêrin kîn, şer û pevçûn berberî, bi zordarî diçin meydan bê serî, Bi talan û bi wêran û tevgerî Li her warî rijandin xwîn bê berî Li her warî rijandin xwîn bê berî Bila ava zelal û hemreng buhar. Bila ava zelal û hem reng buhar Bibî derman wekî zemzem xweş diyar. Gulên rengîn bibin nîşana beyar, Zemîn geş bî çiya hem lat û zinar. Belê, belê warê, belê warê me kurdan deşt û çiya, Ji her alî gul û beybûn û giya, Bi pêşengî hemî rabin ser piya, Bikin seyran li ser av û kaniya. Hemî cîhan, hemî cîhan bira der dost û heval, Hemî cîhan bira der dost û heval, Ne wek kurdan timî bê nîşan û al, Lewra bindest bi hisret ma, lewra bindest bi hisret bê pişt û pal, Şiyar bin tev, şiyar bin tev bi hişmendî wek şepal, Şiyar bin tev bi hişmendî wek şepal. Her hebî mamoste Ebûd. Gelek spas. Belê mamoste. Vê ji we bipirsim di Rojavayê Kurdistanê de 95% helbestvan in. Ew çima? Bi rastî min nivîsek li ser vê mijarê daniyê. Min bela nekirî lê min daniyê. Kesên hene xwe li helbestê dikin bele. Û kesên hene helbestvan in di nav wan kesayetê ku xwe dikin bele jî hinda bûne. Lê ev şevbihêrkên helbestî ku çê dibin wî kirasê ê li helbestvan û ê ê helbestvan helbestvaniyê û ê ne helbestvaniyê li wan tê xuyakirin. Tê xuyanîkirin. Tê xuyakirin. Yanî kesê ne helbestvan bi helbestê bê jî ne li bejna te tê, ne li zimanê te tê û ne li tiştê ku tu lê em lê digerin ne naveroka wê ne yanî helbest çi ye helbest? Helbest wêne ne, helbest mijareke, helbest vînê, bûyerê, evînê. Ma ne helbest tişteke heta ku helbestê. Kesê helbestvan Mirovekî afirîner û behremend e. Kesê helbestvan divê zanibe çilo gava ku helbestê xwe li bin guhê wî nadixe, helbestê di mejiyê xwe de dihûne û dihûne dihûne heta rajî pênûsê datîne. Helbest helbest xwe tîne. Ne ema kesayet xwe li ber helbestê dike bele. Lê mixabin kesên hene xwe li helbestê dikin bele. Eva ya ne baş e. Hin dibêjin kes dibêjin ku ya herî sivik û hêsan helbest e loma Her kes bûye helbestvan. Dîsa jî ez dibêjim ne pirsgirêkê kî bi zimanê kurdî çi tîpa binivîsîne bijî ji wan re. Madem bi zimanê kurdî nivîsîne bijî ji wan re. Lê kare mirov kare ji bi gotarê, bi çîrokê ji ber ku helbest stûna wêje ye. Helbest af divê ê godênên kesayetekî af afirîner be, behremend be. Hema çîrok dikare guhdar bike tu wê çîrokê binivîsîne. Belê. Ema helbest ne bi vî rengî. Na stûna wêjeyê helbest e. Belê. Na mînaka bîn mînaka Cezîrî dema ku dest Cezîrî îro fîlosofekî me Kurda yî. Belê. Ferza em bi qedr û qîmetî wî na nizanin. Cezîrî dest bi helbestê giya felsefê û unsirê pênca te dî çar unsir di dinyayê de hene ax û av û ba û agir e. Cezîrî unsirê pênca evîn tevlî vê felsefa xwe kir a pênca û di dinyayê de bela kir ku tiştek bê evîn tune yî. Yanî tu bi ku de here divê te bi evîn here. Wî jî bi helbestê dest pê kir. Na çi kesê ku datîne bi zimanê kurdî Destê wan sax be û bijî ji wan re. Yanî ya herî hêsan helbest mamoste tu bi vê nerînê re yî ya na? Na. Tu ne pê re yî? Na. Na. A helbest afirandin e. Belê. Helbest destpêk e, helbest mijar e, bûyer e, helbest kok e, stûna wêje ye. Helbest divê ê godeyne koda wî dagirtî be û dîrokê nas bike û berhemdar be. Mîna melayê Melayê Cizîrî biriya wan helbestan felsefa xwe dida xuyanîkirin, zanîna ku ta niha bekî gelek yanî dida diyarkirin. Eynê bi vî rengî û felsefê feylesûfê Ewropî bi helbestê bûne feylesûf. Belê. Bi nivîsa wan bi helbestê bûn. Belê mamoste eger ez vê pirsê bikim Ebûdê Mexso ji sedî çi pileyê dide helbesta kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Ji sedî. Xwedê helbestvan in yanî ez wê peleyê nadim. Bi giştî mamoste. Bi giştî helbestvanên me hene û ev ciwanê me gonûn derdikevin û helbesta nûjen dinivîsînin wêneyê wana pir xweşik in bi rastî kêfa min ji wan nar tê. Lê helbesta klasîk li cem e tişkî homan e, pîroz e. Yanî ez nikarim helbesta klasîk a li ser pêlewaza. Ez ez li wê xwedî derdikevim niha. Ev çend salê dawî de niha dîwanê min pêşî ne li ser pêlewaza bûn. Nûjen û ê movika bûn. Ser weznê bûn. Ev ê dawî li ser pêlewaza ne û û ciwamêrna wek mîna Mehmûd Sebrî, mamoste Melevan Resûl, silavên min ji wan re hene. Yanî ev ev berhemê berhema xwe min şanê wana kir. Yanî ez naxwazim berhem derkevin wek berhemên demê berê kêmasiyê ziman tê de hebin, kêmasiyê helbestî tê de hebin, kêmasiyê wêneya tê de hebin. Na ne şerm e û ne eyb e ku tu helbestekê binivîsînî wê helbestê şanê di dua sisiya bike nerînê xwe tê bidin. Belam dost in, heval in wêjeya kurdî bira zengîn be. Ji ber ku îro berhem hat çapkirin nema milkê te yê, bû milkê civakê, ê milet û ê dîrokê. Wek piletê çi didê mamoste wilo? Baş e, ez karim ser 65 car jî bidim. Belê. Baş e ez vê jî bipirsim ji te tu çi pileyî dide helbesta xwe mamoste Ebûd? Ê eva ya ne ez ê bidim wê civak bide. Wê civak bide ne ez ê bidim. Li gorî niha wextê ku mero helbestan dixwîne helbet ew bertekên derdor jî tên xuyanîkirin. Nerînên derdor jî mero digire. Tu çawa wan nerînan dibînî? Temam. Li gorî wan. Beriya çend şeva li Şevçirayên Rojava li Hererekê ez hatim vexwendin min helbest xwendin. Ji xwe ê pêşî helbest min xwendin. Em naxwend tekevin mijarê bi giştî yanî piştî ku ez derketim mînak rojnama ronahî mamoste ka em ê em dixwazin te bînin jiyana te bişopînin û bi rengekî din televîzyon got em dixwazin tu bê televîzyonê û kesên din hatin em hembêz kirin kesên ji Amûdê mêvan bûn hatin silav min kirin û kêfa xwe anîn û yanî Ez naxwazim yanî tekim xwe yanî kêfa xwe pir anîn. Min dî min çi li cem xwe dît min dî min helbest gotî. Min dî min helbest gotî. Li gorî derdor çawa tefaul bû bandor bûn? Min dî min helbest gotî ji ber çend kesa jî li ser rûpelê Facebookê min weşandibû ji min gotin ku Got tenê em karin bêjin helbestê te gotin helbest bû. Belê. Pir baş mamoste ez vê pirsê jî bikim ji xwe Hûn xwedî pênc berhemên helbestan in gelo hûn nabînin ev hejmar gelek e yanî em bêjin naverok wê neşbihin hev nerîna te çi mamoste? Na gerek berhemê min ji wilo bêtir bana min got hinek helbestê min çûn û piştî wê çûnê di karê xwe yê siyasî de jî salê 80 heta notî min karê siyasî jî dikir ez gelkê mijûl bûm bi karê siyasî. Lê hema di wê demê de min gotar jî da tanîn û ser asteke bilind û gelek rojnama de û min nivîsandiye. Yanî gerek berhemê min ji lo hên bêtir bana. Lê ev çend salê dawî nêzîkî 15 salê dawî min xwe bi giştî vala kirî ji nivîsandin û xwendinê re ji loma îro romana nav destê min de min roman bi dawî kiriye. Ji xwe ev romana min ji bo min serkeftineke pir mezin e. Ez pir pê re westiyam, salek û heft heşt mehê min ez pê re me û şev û rojane ez pê re diwestiyam. Belê mamoste em ê bên behsa romanê bikin çawa tu xwe diparêzi ku ew helbest neşibihin hev? Niha bûyerê helbestê min gava ku naşibin hev tu bûyerin. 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 Niha ez ê mînakê bînim. Niha bûyera li Efrînê çêbû ne wek a Newroza li Hesekê. Belê cuda ne. Cuda ne. A a Newroza li Hesekê çêbû bûyera wê ne wek teqîna Qamişlo bû. Teqîna ku li Silopî çêbû ne wek a li Qamişlo yê. A li Cizîrê çêbû ne wek a li Silopî yê. Me a li Kobanê çêbû êrîş bû. Ne wek a yanî her yek rengekî bûyerê yê. Û min li ser van bajara te de nivîsandî jî. Yanî bûyera Hesekê min nivîsandî, min a Kobanê nivîsandî, min li ser a Efrîn nivîsandî, min Silopî nivîsandî, Şirnex, ser Qamişlo. Yanî min ser wan nivîsandî. Her yek rengê bûyera wê nayê ji bo wê vêna jî ne wek hevdû ne. Belê mamoste te behsa romanê kir. Weke me di raporê ji got te berê xwe daye nivîsîna romanê em behsa vê ezmûneya te bikin. Na min ew derfet li cem xwe dîtin. Min derfet li cem xwe dî û û lehengê romana min hevalekî min î nêzî 40 salî me bi hevdû qetandiye. Qehremanekî Kurd e. Temenê xwe erê bi temen ji min mestir bû. Yanî ser 25 salan ji mestir bû. Lê dema karê siyasî ku me bi hevdû re dikir ji kevn de yanî temenê min 20 salî bû 19 salî bû temenê wî na 43 çar salî bû. Di wê demê de em salê 80 50 de me hevdu nas dikir. Dan û stendinê me bi hevdu û çûn û hatina cem wî malê û hatina cem me mal û yanî têkiliyê me gelekî bi hevdu xurt bûn û malbateke kesayetekî welatparêz e heta dawiyê tenê bi kurdewarî xebata xwe yê welatparêzî dida meşandin ne apartîtî bi kurdewarî yanî dema şoreşa Berezanî bi piştgiriya şoreşê girtiyê û dema ya tevgera azadiyê piştgiriya tevgerê girtiyê û dema ku şoreşa Rojava dest pê kir pişta şoreşê girtiyê û kurê xwe û neviyê xwe û malê xwe û xaniyê xwe firotine dane şoreşê bandor li min kir û rabû nivîsand û bav û kalê 15 şehîd 14 şehîd ayî. Belê di naverok wê di derbarê jiyana ev kesayetiyê ku te behs kir qehreman. Bûyera ku çêbûye û di demê kevn de jî çawa kongreyê yekemîn yê Partiyê Kurd 65 de ya Partiya Çep li mala wî çêbûye û astengiyê dîtin û girtina wî na ev jî heye lê bûyera ku teqîna balefira dewleta Tirk ji lê xist û ew şewitand li ber çavan dişewitî û em kêjin bêjin Partiyê Kurdî Li pey darbesta wî na bûn yek. Tu behsa Yûsifê Gulo dikin? Ez behsa Ûsifê Gulo dikim. Min nedixwest nav bêjim te got temam. Ez behsa Ûsifê Gulo dikim xwe romana min lehengê romana min Ûsifê Gulo ye. Belê. Û ji xwe bûyera ku çêbûye destpêka bûyerê ez amade bûm berî wî na bi salekî ez wî na bi hevdu re çûn ser gora mamoste Osman Sebrî ji xwe min Osman Sebrî ji demê kevn de min ew dîtibû. Em bi hevdu re wêneyê me jî bi hevdu re ne ez ê wan wênayê jî têxim romanê de li ser gora Osman Sebrî. Belê. Hêvîdar in di demeke nêz de ev berhem bê çapkirin romana te mamoste, romana te yekem be. Baş e hûn ji tevger û çarçoveyên rewşenbîrî razî ne mamoste ya nivîskaran? Yanî ez ne dilê min ne weqasî. Yanî ez razîbûna min ne hevqasî. Ne hevqasî ji ber. Tu çawa dinirxînî ev tevger? Yanî ez çar sala hevserokê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê mame. Min dan û sendin bi hemî yekîtiyar kir. Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan jî û Yekîtiya Nivîskarê Kurd jî û bi herêre kirî jî. Min dan û sendin dikir. Min dixwest ku çalakiyê çê bibin, dan û stendinê ku çê bibin, min hewl dida ku sîwaneke rewşenbîrî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî çê bibe gişt. Em dibin sîwaneke rewşenbîrî dê bera em ne wekî partiyê siyasî bin yanî. Em bera mebesta me yek be, bera ew dengê me yek be, bera bera partiyê kurdî ji me fêr bibin nêzîkî hevdu bibin. Lê mixabin pêk nehat. Ew jî bandora partiyê kurdî ê siyasî li wan li wan hebû. Ji bo vêna jî ez xemgîn im. Lê îro jî çalakîne hene bi rastî mîna hererekê îro ku çalakiyê xwe didime şandin, çalakînê zengîn in. Yekîtiya Rewşenbîra Çarşema Rewşenbîrî karekî baş e, pîroz e. Lê di baweriya min de ji wilo karin bêtir karin bikin. Ê çima nayê kirin? Nayê kirin ew kêmasî ca li wan ava digere û bi dehê caran jî min ew rexne kirin yanî. Niha behsa bandora siyasî kir, dibe ku ew jî sedemek jê ye? Heye. Heye ji ber ne xwedî biryarê xwe ne ez eşkere dibêjim. Yek ji wana jî ne xwedî biryar in. Biryar ji jor tên ji wana re. Na gava xwedî biryar bana mexabin yanî ez dêşim gava ez wilo dibêjim. Hene gava ez dibê ne xwedî biryar in ez pir dêşim. Ez gelekî dêşim. Lê xwezî ku em wilo nêzîkayê li hevdu bikin ne tenê em çalakiyê hevdu hazir bibin. Bawer bike ez çûm Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan beriya pênc sala nedihatin çalakiyê me. Heta ez çûm nivîsgeha wana hewa min got piyê me li piyê hevdu dikeve û em nivîskar û rewşenbîrê hevdu ne. Yanî em ê li bajarê Qamişlo ne yanî çima em nayên çalakiyê hevdu, çima em nayên nivîsgehê hevdu, çima em silav ber hevdu nakin, çima em serdanê hev nakin yanî qey çi di orta me de heye? Mane ez kurd im û tu kurd î. Mane sibê êşek li te bibe ew êşaya ez pê dêşim. Mane birêz Abdullah Ocalan hat girtin ma kesek kurd ma neêşiya. Mane mir Mela Mistefayê Berzanî dema wefat bû ma kesek ma neêşiya. Ma dema Helebça û Enfal ma kesek ma neêşiya. Mane em tev di bi hev re dêşin. Belê. Niha ev nirxandin bawer im her çar her yekîtiyê nivîskaran dibêje heman nerîn e. Projeyên we çi ne mamoste di demê a pêş de? Çi proje henin? Wek a min kesayet? Belê. Roman li pêşiya min e. Belê. Û şîrovekirin ez datînim. Şoreşa Rojava di derbarê Şoreşa Rojava. Şoreşa Rojava de niha dikaribe 65% Min xelas kiriye. Ok belgekirin mamoste. Ew e. Tu behsa bûyeran û rewşa. Behsa bûyera û şîrove dikim li ser rewşenbîra bi xwe ez tişta herim. Dahrandinê yanî tehlîl tê de. Şîrove dikim. Yanî nêzîkî heta 40 rûpel ev tenê şîrovekirina ser rewşenbîr a. Rewşenbîrî çi ye û gelo rewşenbîrê me di vê şoreşê de bi rola xwe rabûne ranebûne. Heta ez dezgehê ragihandinê ez tînim ziman. Çiqasî bi rola xwe radibin ranabin û rewşenbîra dengê xwe di van dezgehan gihandî cîhanê negihandinê. Rewşenbîr reviyane, ropar derketine, xwe veşartine. Rewşenbîrê li vê derê dixwin di odê xwe dimane dengê xwe nedane, serdana goristanê şehîdan nakin, eniyê şer de hêzên ku îro şoreşa jinê jina Kurd îro dinya hejandî, keça Kurd dinya hejandiye. Îro keçên di dinyayê dihesidin dibêjin xwezî em keçê Kurd wan a. Yanî hev qasî gelo rewşenbîrê me rola xwe lîstinî ya na rewşenbîr hene. Yanî rewşenbîrê me mîna Selîm Berekat û bi deha tu ji wîna dest pê bike û Merwan Berekat û tu dest pê bike heta kesayetê me yê vê derê. Yanî hene. Gelo ew rola lîstine nelîstine ez wê natînim ser ziman. Bersiva giştî rola xwe lîstinî yan na li gorî berhema te? Me her du cî anîne ziman. Lê min kes bi nav nekiriye. Ne gotî ev û ev min kes nav nekiriye. Min her du anîne ser ziman û kêmasî jî min pir gotine. Belê mamoste name û şîreta te wek helbestvan ji bo nifşê ku hewl dide helbestê binivîsîne. Ji xwe dema me jî hema em bêjin nema. Ciwanê me yê gotîn. Bi kurtî a kerem. Ez ez bi hêvî min ku dema ku hûn helbestê binivîsînin bi ew şêwayê klasîk belkî ew dûrî wê nadikevin bi nûjen dinivîsînin lê klasîka xwe ji bîra nekin ez dixwazim ji wan bêjim. Ya klasîk ya ser terezû û ser pêlawaza wêna ji bîra nekin ti carî wêna ez zanim ew giran e û bi qafiyê rêzbendê her kes nikare binivîsîne ji ber pir kesayetên helbestvan ji ber qafiyê baz didin. Û berê xwe didin ya nûjen. Ciwanê me yî gonuh tên, ez bi hêvî min semînera û xwendinê bikin, bi xwendinê mirov pêş dikeve, bi xwendinê koda xwe mero dadigire û dîroka welatê xwe û qehremanên welatê xwe nas bikin û helbesta ku we nivîsand bi wêne binivîsînin, bi mijar binivîsînin û û heta dawiyê ku dema ku we ew helbest xwend bira civak guhdarî wê nabe, nas bike bê we çi got. Li gorî wî şîwazî. Belê mamoste ji xwe em ê helbet bi helbestekê bernameya xwe bi dawî bikin tu bixwaz tişkî bêji di dawiyê de bi kurtî mamoste kerem bike. Ez gelek bûyer FM ez spasiya we dikim û xwedî kedeke pir mezin in. Bi rastî ez dişopînim bernama we bernama we jî dişopînim a penda jî mamoste Zibêr jî dişopînim a wî siba a te û Himalîn jî ez dişopînim gulava sibehê. Ez wan dişopînim, gelek spas ji ked û xebata we re. Ji dil û can bi rastî ez ji xebata we pir razî me û bûyerên ku çê dibin û çalakiyê ku çê dibin ez dibînim jî bûyer berî her ragihandinê ê radyo jî televîzyona jî di wan çalakiya de hazir e. Bi rastî hûn cihê rêzgirtin û hurmetê ne. Ez dibêjim belkî Yekîtiyê Rewşenbîrî û saziyê ku hene ew ji aliyê bûyer di kêmasiya de ne ku spasnama nadin bûyer. Sax spas mamoste em pir kêfxweş in ku tu şopînerê bûyerê. Her wiha ev irkê me yî ku em rewşê bişopînin û tişê em karibin em pêşkêş bikin ji bo xizmeta deverê û wêje. Belê mamoste te helbesta xwe hazir bik ez ê jî xatir ji guhdar û bînerên xwe bixwazim. Belê gelek spas ji bo we jî guhdarên Bûyer FM lê ser pêla 103.5 ji we li me guhdar kir. Her wiha hemû kesên ku niha me dişopînin bi riya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî Bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî bû. Mêvanê me helbestvan û nivîskar Ebûdê Mexso bû. Gelek spas ji bo mamoste. Em li helbesta te guhdar bikin. Bi xatirê we. Ez ê helbestek evînî bêjim. Ez ê bi evîniyê ji ber ku Seyda wek Cezîrî dibêje ku evîn her tişt e, ez ê bi evîniyê bi dawî bikim. Evîna bê dawî. Gulê careke te pirsîba ji bo kê dil birîndarî. Gulê careke te pirsîba ji bo kê dil birîndarî. Timî gêj û binalînî ji derdê vî dilê jarî. Gulê nazê şeva bûrî. Gulê nazê şeva bûrî xewê bar kir bi yek carî. Bi bengînî gula rengîn ji ber êşan bi êşdarî. Çira jîn û evîna min. Çira jîn û evîna min şiyar çav in şiyar in çav bi xembarî belê çavên bi derd û êş bibûn hestên evîndarî. Dibim kolê şepala şeng. Dibim kolê şepala şeng Mejî teng bû ji ramyarî Dilê jar û belengaz tew dibî serwer li her warî Gulê carek te pirsîba ji bo kê dil birîndarî Peyala dil wekî cama Peyala dil wekî cama zelal û gewr û dildarî Gulîstana civakê bû ji nav parkan tu guldarî Ji bextê min xweşî hatî Ji bextê min xweşî hatî heta mirinê bi biryarî Çiraya dil bibû derman dizanim ez tu xweş yarî Dizanim ez tu xweş yarî. Gulê heyvek veşartî bû. Gulê heyvek veşartî bû şev û rojan bi nazdarî. Liva xwîna reha dil bû sema derya bi riftarî. Bi awazan wekî bilbil. Bi awazan wekî bilbil di eşqê de tu serdarî. Wekî şitla li nav baxan bi bejn û bal û navdarî. Gulê carek te pirsîba ji bo kê dil birîndarî. Zirav burhê wekî heyvê. Zirav burhê wekî heyvê di cejnê de tu baldarî. Şima hingiv li ser burcan bi seyran û bi dîdarî. Bi nefş û nêrgiza mala. Bi nefş û nêrgiza mala çira jînê vejîndarî. Bi mizgînî serî hilda evîna dil nema karî, evîna dil nema karî. Çima navê di nav dil de. Çima navê di nav dil de te tapo kir bi rêzdarî, belê zanim xedenga şûr gelek azar û dijwarî, kevoka min te zanîbû çima dimrim hezar carî, Nema karim veşêrim ez buhara dil evîndarî, buhara dil evîndarî, gulê carek te pirsîba ji bo kê dil birîndarî. Her hebî, spas.